Dema we xweş be di bernama Deriyê Din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Mihemed Zade ye. Heta niha çar pirtûkên Mihemed Zade hatine weşandin. Sê pirtûkê helbestan, pirtûkek jî ya şano, şanogeriyê. Pirtûka yekem di 96an de hatiye çapkirin bi navê Peykerê Siyê. Peykerên Siyê a di duwa jî mîrên di nerîna yekem diyan jî Umera el Wehl el Ula weko bi erebî hatibû nivîsandin. Ya sisiya jî ya mijara bernama me bi ez ê pêşî bi erebî bêjim Tedwîn el Xamis lil Umr yan jî mirov dikare bi kurdî Tiştekî nêzîkî wê wergerîne erşîvkirina pêncan ya temen. Pirtûka çaran jî di sala 99an de bi navê Welatek di daristanekê de ew jî şanogeriyek bû ku hatiye nivîsandin. Ev pirtûk hemû û tecrûbeya nivîsandinê ya Mihemedzade heta niha bi zimanê erebî tê kirin. Îro em ê li ser yanî jîna nîgariya wî û li ser nivîskariya wî, li ser helbastvaniya wî li gor ku dem têra me bike rawestin. Tu bi xêrê hatî bernameyê Mihemed. Em ê pêşî berî em behsa pirtûkê te bikin em ê ji te dest pê bikin û em ê vegerin, nizanim em vegerin Efrînê, em vegerin Helebê, em vegerin ku derê, ez ê wê ji te re bihêlim û te zarotiya xwe li ku qedand? Yanî ê min tu li Helebê dîtî hema. Rast e. Xwedê zaroktiya min di orta Helebê û Efrînê de bû. Tu bi xwe li ku ji dayik bû? Li Efrînê bû ya li Helebê? Na, li Helebê. Li Helebê bi xwe? Li Helebê, a. Lê havînê mekteb tune bûn, em diçûn gund. Ji xwe di meha diman. Gund kîjan bû? Gundê me Mabetayê jêr dibêjin. 20 kîlometre piştî Efrînê ye. Em di meha diman, havîn derbas dibû, vedigeran mekteba Helebê. Şeş mehê mektebê me bîra gund dikir. Carê me xwe didizî yanî şevekê di şeva roja îniyê mekteb tune ye herin gund û vegerin. Lê dê û bavê te û zarok, xwişk û bira wan hemû li Helebê bûn yan jî hinek ji wan li gund mabûn hinek li Helebê bûn? Na, ti kes li gund nemabû. Tenê mal li gund hebûn carê diçûn û dihatin. Ji ber mekteb li gunda tune bûn û camia, unîversîtet ew ji dibêjin tune bûn. Ew sebebek bû ku mala me hat Helebê. Ne wilo ba em li gund em li gund diman. Malê apê min du apê min li gund man. Heya ana li gund in. Malbata we hûn pir bûn xwişk û bira çend heb bûn? Xwedê em çar bira in û du keçik bûn. Ji bo xwendinê bêtir hûn hatin Ji bo xwendinê yanî 99% ji bo xwendinê em hatin Heleb. Birê min î mezin çar sala li gund çû mektebê piştî wê nema yanî em jêr dibêjin merhela îbtîdaî xelas bû nema. Gerek yan werê Efrînê yan Helebê. Êca bavê min wê wextê got, Got em herin Efrînê çend salî dî jî senewiye tune ye û meahed tune ye, yek car em ê herin Helebê. Ew sebebek bû em hatin Helebê û. Û li wê derê tu her tu li wê derê mane hetanî ku te xwendin ma xwendin te heta ku derê xwend te çawa kir? Li Helebê mam heya ku ez giham bekelorya piştî wê ez çûm Şamê. Çend sala li Şamê mam û vegeraham Helebê. Şamê çû çi? Xwedê ez çûm Şamê ji bo mehed mesrehî. Dewre vekiribûn ji bo neqid mesrehî. Ez çûm miqedimandê û teqrîben dora 10 meha ez tê dimam û piştra wilo belkî tu zanê fewdewiyek me hebû di wê wextê de. Em zû ji tişta aciz dibûn. Me gelek û zû jî me hişt tişta dikir. Em ê wilo bikin. Em diçûn, em diketin nav, em tê fereh dibûn, me digot bes e. Ka em tiştekî dî bikin. Yanî heme proje, kar bêtir wilo. Xwediyên projeyên nîvcomayî wek merov dikare bibêje wilo. Nîvê rê te dihişt û dev jê berda. Mesela a xwendina şanoyê jî wilo bû ji bo te a Şamê. Tu deh meha tenê çû. Piştî wê tu vegeriya Helebê yan çawa çêbû? Ez vegeriyam Helebê ji ber bi Camea Heleb re me şanok çêdikirin. 90 Li wir komek şanogerî hebû ez bawer dikim. Erê. Ew kom hebû ez jî. Derhêner bû hem muxric bû hem jî. Muxric bûm û ez. Sînarêst bû. Sînarêst bûm jî. Sê sala 91, 92, 93 min bi wê grûpê re sê şanok me çêkirin. Her sal ew çêdibû festîval ji Sûriyê tev her her bajarek muhafazek Sûriyê bi grûpekî dihatin wê festîvalê û em jî çûn. Û grûpa we girêdayî zanîngehê a unîversîtê bû yan jî girêdayî bajarê bi navê bajarê Helebê bû? Girêdayî herduka bû. Aha. Bi navê bajarê Helebê bû û bi navê unîversîtêta Helebê bû jî. Yanî ew sebebek bû ku min Şam berda û ez hatim Heleb ji ber ez timî pê dihesiyam tiştin hene di vê derên û xwendin tê ana çar sala bixwînê û piştî çar sala tê li rêyekê li deriyekî bigerê ku tu wan tişta ji hundirê xwe vala bikê. Wexta ku ji Helebê bi mir ştexilîn ku em haziriyê dikin ji bo festîvalê û tu karibê werê û ew. Min her tişt berda û ez çûm Helebê. Min hişt kir di wê wextê de ez herim nava tiyatar û şanoka û êşê di me yê ku em nikarin bêjin Li ser wê textî, li ser wê bûnê wek dibêjin ez wan êşa bela bikim. Erê me nedikarîbû em bêjin ev êşa filan kesî ye. Ji ber. Mirov nikare tişta bi nav bike. Bi nav bike. Rewşa siyasî a ku her kes dizane ji xwe. Em mecbûr bûn her tişt me pişkê guhartin tê çêdikirin û me me digotin ev tişt nî kevn in, ji dîrokek kevn in. Di zemanekî de bajarek hebû, padşekî zalim hebû. Bi wê rêyê me me êşa go go em tê de ew ew zilm û û û tinebûna wê miletî û ew tehda go li serê me kurda dibe dûr re me derdixist yanî bi warekî wilo. Ê ew sebebek bû ku ez li Helebê mam û ez Nema vegeraham, xwendin temam nekir. Û karê te çilo bi dawî bû bi wê komê re, bi koma a şanogeriyê re? Xwedê karê min. We sê şano çêkirin piştî wê çi qewimî? Şanoka siyê em yê di dua Sûriyê de bûn û ew jî wek dibêjin ew dan me û. Xelat ma xelat û. Xelat û Oscar in çi jêr dibêjin di Sûriyê de. Ê piştî wê di 94 a de ez ji Sûriyê bi derketim. Yanî ku ez mabama me berdewam dikir. Aha. Meşrûa ew hazirkirinek çêdibû ji tiştekî dî re. Lê zirûfê malê û ketin rêya me. Ez mecbûr bûm ji Sûriyê bi derêm. 94, Sedema wilo merov dikare bêje wilo rasterast ku bû sebeb ku tu derkeve ji Sûriyê çi bû yanî bêtir tu tenê derket ya malbat hinekî din ji malbatê bi hev re hûn derketin? Xwedê ez û Şêrîn bi hev re derketin. Tu û xanima xwe we çaxê tu zewicî bi wextê tu derket ne? A ez zewicî bûm. Ê yanî bêtir çi li dû wê meselê hebû yanî ku Wilo merov her tiştî li dû xwe bihêle û berê xwe bide salê 94 a. Bêtir tu ne rehet bû û tu dibê tu di welatekî de tu bi derewa mezin bibê. Tu ne rehet bû yanî. Min ti carî nedixwest ez bi erebî binivîsim ev tiştek. Bes min nikarîbû li wê dê. Em ê bên ser vê, em ê bên ser vê meselê lê pêşî hinekî ew aliyê malbatî wilo mesele piştî ku eleqa Şêrîn yanî xanima te bi vê xirecira ku tu tê di wilo hebû ya tenê ji ber ku hûn malbatek bû hûn bi hevdû re derketin? Mesele çawa, mesela derketina te çawa çêbû? Eleqa wê hebû ji ber Wexta ku me hevdû nas kirî, wê zanîbû piçek problemê min hene ji warê kurd kurdayîtî da û civînê di kurda û her wextekê em li malekê ne û bi koma armanc ra carekê me şanok çêkir. Yanî wê didît tiştê min wilo hene û timî digot Tê hunda bibê, wê te bigirin, wê te ew bikin. Û çend cara ez ketim mewqifê wilo ku pirsa min kirin û hatin û çûn û pirsa min kirin. Ê ew bû sebebekî mezin ku dibê tu ji vir derê yanî. Yanî heya ana pirsin û tiştin rotînî ne, îstixbarat te xwestine nîv saetê her û wer. Ku lê rojin wê werin. Wê xerabtir bibe. Wê xerabtir bibe. Û nema yanî bi vê meselê tenê razî dibin. Rast e jî. Yanî heta rewşa gol Sûriyê wê wê demê bi vî rengî bû. Lê piştî derketina te ya yanî derve ez bawer dikim rasterast hûn hatin Elmanya, li Elmanya cî bûn ne? Ê çi hat guhertin bi wê derketinê re di jiyana te de yanî tiştê girêdayî şanogeriyê we karê xwe yî şanoyê te Berdewam kir ya bi temamî tu sekinî dû re jê pirsa a ê nivîsandinê bikim. Xwedê li Munchnê 96 da me me grûpek çê kir yê şano û me nav jî lê kir Kawa Theater Gruppe û me hazirî jî kir ji dora çar pênc meha me hazirî kir. Min şanoyek ji yê Brecht, Brotold Brecht ew jî Elman, nivîskarekî Elman e. Min quluband kurmancî û em pir li ser şixulîn lê zirûfin bi mer çêbûn me nikarîbû em wê şanokê ew bikin. Pêşkêş bikin û dû re jî ew koma we çi pê hat? Kom jî nema yan? Kom jî nema. Ji ber dîsa em em gihan Cihekî tiştê herî muhim di şanûkê de derî tev vekirî bin. Tu negihê warekî ku tu bêjê ev derî girtî ye. Şanûk gerek deriya teva veke û bihêlê tu her tiştî bibînê û bihêlê tu di serê xwe de tu nirîna xwe bidê ka ev tişt wilo bû, ka çima wilo bû, çima wilo nebû. Ku wilo bûba wê çawa ba dibê tu jî pêr bifikirê. Ê em di grûpa me ya Munşên yanî şanûka me yê yekem em hatin derî di pîşiya me de hatin girtin. Yanî ez karim bêhtir kûrtir bêjim lê Ez dibînim wilo yanî. Ne tiştekî din jî heye mesela karê şanogerî karekî wilo dikare bêje karekî giştî cemaî yanî civak jêr divê li vê derê civakek din e kes jêr yanî ew bingeha pêşketina karê şanogerî ez bawer dikim bi zimanê din li Elmanyayê ne zehmet e gelo yanî heger kurdî be erebî be zimanê din bin hinekî zehmet ez bawer dikim. Û rewşa Elmanya jî tiştekî dî ye ne wek ya Sûriyê ye û tu nikarî her roj çar pênc saet ji wextê xwe bidê şanokê. Gerek gerek tiştek li dû te hebe yanî gerek. Ji bo debara jiyana xwe bike. Ji bo jiyana te tu nikarî. Û bi şanogeriyê jî me ro nikare rast e. Min ê hîn em di mijara şano de ne min ê pirsa wê pirtûka te kiriba a welatek di daristanekê de yanî ev çawa çêbû di sala not û niha de li Kuwêtê derket ez bawer dikim. Erê li Kuwêtê derket. Dikare hinkî behsa wê bike. Ew di 93 de dest pê kir ew ew şanok. Em li Helebê bûn û yek ji Daert El Mesarih yê Kuwêtê hate Helebê. Û du sê cara dihat birovêt me û tiştê min yani mutabaat kir û dît. Ji mir got ku li Kuwêtê ku wek festîvalek heye ku her kes karê şanoka xwe bişînê. Lê ew dixwînin. Tekst yanî nivîs. Nivîs. Şanokê dixwînin ku ket serê wan çê dikin. Didin grûpa xwe û çê dikin û pişra bela jî dikin. Go ka tu jî bişîn, go binvîs ji xwe re yekê. Yanî fikra xist serê min û û min jêr nivîsand sê çar ma ber xwe da û min dayê û piştî du meha wele min dî hat go pîroz bê go ya te qebûl kirin, go ya te birin. Go wê di Çend mehê dî dest pê bikin li Kuwêtê û wê herin çend dewletê dî digerin ew grûp. Wê destpêkê bilîzin yanî wê şanogeriya hanê bilîzin dûr jî wek pirtûk bê çapkirin ne wilo? Rast e erê. Û piştî wê demekê jî şandibûn dû min got ez herim xwe hazir bibim ji ber ew nedihat Sûriyê ew grûp lê ez neçûm. Û dû re ez li Elmanya bûm, ji mir şandibûn Sûriyê, dora 15 yan 20 bela bûn li ba hevala û û yek li ba min hebû, hê li ba min li malê. Ji sala not û nehad û heta vî çaxî carek din çap nebû, carek din tebe nebû ne wilo? Carekê tenê. Na, carek dî çap nebû. Lê ez nizanim ku li wê dê carek dî tiştek kiribin ew. Piştî ku ez ji Sûriyê hatim tekliya min bi war nemaye. Belê Mihemed em ê bên li ser a mesela giringtir di tecrûba te ya a nivîsandinê de û mesela girêdana te bi helbestê re wilo. Yanî heger tu not û çara ji Sûriyê derketibe Pirtûka te ya helbesta jî ya not û şeşa derket yanî piştî derketina te wilo. Lê têkiliya te bi helbestê re û ya jî hilbijartina helbestê yanî çima çima şi'r, çima helbest yanî kengî dest pê kir û tiştê ku wilo tu dehfandin ber vî alî di bêtir çi bûn? Bi xwedê di vê meselê de baweriyek min çêbû ku nizanim ez carê pê dihesiyam Wek em bêjin ênêrgiyek tiştek ji dervayî canê min diket laşê min. Yanî helbest tenê helbest di xwîna min de digerê yanî. Ez bi helbestê re dikevim ciyanek dî. Ti bûyerin wilo tên bîra te ji destpêkê digot çi Bû sebeb ku tu berê xwe bide helbestê yanî yan jî ev ji xwe ber hat wilo tiştekî efwî bû? Xwedê tiştekî ez dikarim bêjim efwî bû. Lê wilo sê cara rûniştin çêdibûn li ba me li malê li ba mervêd me. Her yekî ji xwe re stranek digot, yekî ji xwe re ew dikir. Yê min jî dora min dihat min ji xwe re gotin digotin. Gotinên evînî, gotinên li ser welat. Femdî teva digo te ji ku dê ev gotin anîne? Min digo min ji xwe re çêkirine. Yanî ecêbmayî diman digo te çawa çêkirine? Min digo min ji xwe re nivîsandine û ê ji wir de ez giham ewekê bawerî li ba min çêbû ino ez tiştê ku ez ji xwe re wek gotina çê dikim xelk û alem pê ew dibin. Kêfa wan jêr tê. Kêfa wan jêr tê diecibînin ew dikin. Û dûra mesela evînî ket meselê. Mektûba dibê tu ji yara xwe re binivîsê û ê ji bêdela mektûba min helbest jêr dinivîsandin. Kêfa wê jî dihat. Ê di wir de jî bêhtir ez kûr bûm di helbestê de. Heta niha evîn mijarek gelekî wilo sereke yê di helbestê te de ku yanî dinivîsîne. Helbestê ku tu belav diki wilo yanî. Tiştekî taybet ku hiştiyê ku ev mijar wilo bimîn sereke di helbestê te de heye gelo? Yanî hezkirina şêrînê me fêm kir lê tiştekî din hebû ji pêvî wê. Xwedê hebû hezkirina Kurdistanê, welat di xwîna min de bû. Ez bawer dikim zêdeyî nîvê helbestê min ji yarê re ne lê ne ne yara ku ku tu dibînê, yara ku ku tu bixwînê tu zanê ji welatekî re dinivîsînê. Belê, evîn yanî di wan helbesta de jî wilo mirov dikare bêje aliyekî wê yî felsefî wilo di helbestê te de digire. Yanî helbestin jî ji bo dibe hinek yanî ji bo xwendevanên kurdî yê ku bi erebî nizanim yanî dixwazim vê hinekî bêjim. Helbestin ku yanî wilo rehet tên tên dema mero li wan neri mero dineri helbestin yanî besît in, rehet in, zû tên fêmkirin lê di heman demê de gelekî kwîr in û gelekî wateyên wilo giran û berfireh û felsefîk di hundirê wan de hene yanî. Û ev alî wilo ku helbesta te gelekî wek merov dibêje taybetiyekê dide helbesta te vê. Ev yanî hilbijartina vî şêweyê hanî, vî islûbî eleqa wê bi çi heye gelo? Bi te weko kes heye? Bi jiyana te heye? Xwedê eleqa wê bi jiyana min heye û bi min, bi şexsê min jî heye. Ez ku ez tiştekî helbestekê binivîsim, ez 20 cara vedigerimê. Ez dixwazim zarokekî çar salî karibê vê helbestê bixwînê û însanek zilamekî 90 salî, pîrek 80 salî. Ez dixwazim her du wê helbestê bixwînin û her du jê fêhm bikin û ez dixwazim tiştekî dilê her duka da bihêlim. Ez gelek li ser vê tiştî dixebitim di helbestê de. Gelek helbest miqetandin heya ez giham warekî ana bawer bike ez helbestê dinivîsînim û bela dikim. Nema ev mesela ku ez vegerim û carek dî binirînek dî ka ez vê gotinê wilo bikim, ez vê gotinê wilo bikim, ev mesele çend sal in ba min nemayî. Ka me gav bi gav pê bên û me vegerin niha mesela ev temasîl zil yan jî peykerên siyê. Mesela ev di 94an de derket wilo. Dikare hinekî nexasim ya ewil e ya yekem e, hinekî taybetiya pirtûka meroyê yekem tu bixwazi nexwazi jî hebe. Hinekî behsa derketina wê û helbestê wê bike yanî bêtir çawa bû yanî wek tecrûbe ji te re got ev tiştê got te heta niha dinivîsandin tu rojekê wek pirtûk bibîne û te dît yanî ev tecrûbe bi giştî li cem te çawa dest pê kir, çawa çêbû? Bi Xwedê ew kêfa min gelek gelek hat wexta ku ku bû kitêbek tiştê min bawer nedikir rojekê min ji xwe re di wê wextê de min sebra xwe danî bi helbestan min ji xwe re dinivîsandin ku civînek çêdibû min tiştin dixwendin ku sêranek çêdibû min dixwendin lê neketibû serê min ku bibê kitêbek û bela bibê. Lê rojekê heval nexistin serê min ku çima na û ez pê fikirîm û ez çûm Şamê Wezaret Seqafê gerek muwafeqa were. Min bawer nedikir yanî min digot ez û Wezaret Seqafê û muwafeqa bikin yanî ez çûm û wela piştî du hefteya serbest kirin ji min û ê wek ku ku însanekî zarokekî wê çêbû, wî çêbû. Yanî hîn tu li Sûrî bû te muwafeqe erêkirina vê anî bû? Muwafeqa me tev ew kir û piştre ez derketim û bela bû. Aha. Li vê derê jî ji ji weşanên Dar Sedaqa Helebê nivîsandine. A. Yanî ev helbest ê hîn wextê ku hîn tu li welêt bû te ev nivîsandine Ev yê berî 94an e. Ev helbestê vê heya ji Ji 88a heya 94an û tev helbestê evînî bûn. Tecrûba min di wê wextê de biçûk bû hê dest pê dikir. Min xwest tiştekî xwe yanî ez çêkim. Û te dî li Helebê wê wextê cewekî me xas hebû yanî em rûdiniştin û bi şeva li ser kitêba em diştexilîn. Ez giham wê qenaetê û çêbû û derket. Belê, pirtûka di dwa jî bi navê Umara el Wehle el Ula yanî ew ew jî di 2001 de derket û wê çaxê yanî ew helbestê di pirtûka di dwa de wê çaxê piştî tu derketibû helbestê te yê ê derve bûn yanî. Yê derve bûn ew. Û dîsa te li Sûriyê ew çap kir. Na ew ne li Sûriyê çap bû na. Li ku derê çap? Li Libnanê. Erê yanî mebesta min jê ne li Elmanya bû li Libnan li wê derê. Em mesele çawa wilo tu mesele tu li welatekî dûr û kitêbê te li derekê li welêt yan jî li Libnanê ya li Sûrî derdikevin? Xwedê li Elmanya di wê wextê de tune bû mesela ku bi erebî ji ter kitêbekê bela kin. Û ew kitêba Umara el Wehle el Ula wexta ku min nivîsandî Min digot yanî ev kitêba ku ez tê teebî me ev e. Gelek ez tê dimam di helbestê wê de û min dixwest li vê dê ew bibe lê rê tune bû. Lê her kitêb wilo ye ne? Her kitêbek nû mero hazir dike mero dibê hemû tiştê mero yê heyî di vê de ye. Ew rast e û her kitêbek nû çê dibê dihêlê tu Tu nirînek dî li kitêba berî wê binêrê. Ana ez piştî ev qas sal ev kitêba yekem ya 94 a da ez dibînim ya Gelek wilo go ez ana li xwe dinêrim li nivîsandinê îro wê ez dibînim ferqek mezin heye. Ferq heye lê gelo ew poşmanî bi te re çêbûye ku te pirtûk derxistiyî yanî ya jî wek tu tu dilê xwe dibêjî xwezî min dernexist yan jî heta vê derecê yan tu behsa tenê cudayiyê ferqê dike li cem te çawa ye? Xwedê piçek poşmamî jî çêbû. Ji ber min digot min zû kir yanî gerek gerek min wilo zû çênekiriba ew kitêb. Lê tu lê tu nabîne ev jî hinekî yanî beşek perçakê ji jiyana te, ji demekê, ji qonaxekê, ji merhelakê di jiyana te de, ji hestê te, ji nerîna te li dinyayê li tişta. Tu çima dixwazî wilo bi awayekî hemî bavê ji xwezî tune ba yanî. Ji ber ez ji te dibêjim nirîna min ana û wê demê ne yek e. Ê nirîna te niha û piştî 10 sal din wê dîsa ne yek be. Wê dîsa ne yek be. Û wiha tê li vê pirtûka nû jî mimkin e tu poşman bibe. Yan. Mimkin e ew jî heye. Mimkin e. Ê dibe wilo gelo? Bi Xwedê ez carê wilo difikirim. Ez ji xwe re wê kitêbê vedikim helbesta dixwînim ez dibînim ev helbest fikra wê xweş e lê wê xweştir ba ku bi hawakî dî hatiba nivîsandin. Wê wextê wexta ew kitêb min bi wê uslûbî dinivîsand. Belê ew yanî wek xwendevan jî mesele min ev xwend û ew xwend cudayiyek gelekî mezin yanî heye di navbera her du kitêba de lê ev nayê wê manê ku taybetiya wan jî tune ye mesele ji hêla emir ve tecrûbe her tişt yanî ez bawer dikim hinekî taybetiya wan heye lê niha pirsa min li ser vê kitêba te yî nû yanî di navbera 2001 û 2014 13 sal hene. Yanî ne demek dirêj e gelo yanî bi nisbet ji tecrûba te ya nivîsandinê re derketina van û çapkirina van helbestan gelekî kêm e yanî li hember vê tecrûba wilo dirêj. 13 sal bi vî awayê hanê dawî ev pirtûk derket. Tu vê çawa şîrove dike? Xwedê rast e ev demek dirêj e lê di vê demê de min dinivîsand. Û di serê min de tiştekî dî hebû ne ku ev kitêb wilo derê gerek pênc kitêb ser hev. Te dî ev ya pêncayê ya çara jî û ya siya û ya diduwa û ya dawî ya ku. La tedwîne li haza al-umr ew. Yanî ev destpêka projeyekî ji xelekayê ew pênc pirtûk in, pênc kitêb in û ev ya yekê ye. Ev ya yekê ye. Eger em peyva tedwîn nizanim di kurdî de belkî tune bi lê tedwîn ne tenê nivîsandin e, em em ê em ê wek erşîvkirin wergerîn, terceme bikin. Erşîvkirina pêncan ya temen. Tu dibêjî bi dû wê di wê a çara û sisiya û didwa jî hebe. Erê. Û dû di. Û dû da ya dawî. Wê wek dibê wê ji vî temenî re erşîvkirin tune be. Tune be. Rast e. Ê heta niha ji vî projeyê te çi pêk anî yanî? Min tev nivîsandî û tev çûye ewê ba. Çapxanê, weşanxanê belê. Erê. Lê wan xwestin ku ku çêtirî tev bi hevdû ra di kitêbek mezin de bela bibin, ku em ê wilo bikin. Yek li dû yekê, ji ber her pênc bi hevdû va girêdayîn in. Û ez qanî bûm û wilo. Û hêdî hêdî wê niha ê din jî derkevin. Hêdî hêdî ana ana ev di wê bi îngilîzî jî bela bibe, çêdikin ana. Û ez bawer dikim meha yekê wê ya dî ya çara wê wê bela bibe. Belkî heya dawiya 2015 her çarê dî derkevin. Derkevin. Ji ber min bi xwe ew kiribû, min bi xwe nivîsandibû tev kitêbek bû. Û kitêbek ku ku deh sala û bêhtir min dinivîsand. Ê nirîna wan xweştir bû ku ku em ê bi vê hawayî bela bikin û wek min gotî yanî. Bes ê nivîskar ne mecbûr e ku bi nivîs bi a weşanxanê bike yanî xuyayî li gor dilê te jî bû ev planê han yan? Xwedê ji aliyekî de jî li gor dilêm bû. Ji ber min got ana çar pênc kitêb hazir in, ez ê ana ji xwe re demekê serê xwe vala bikim. Heya 2016 Tiştê nû, tiştin dî wê derên. Belê. Hikmet pirsek wilo di bala min de yî yanî nisbet ji te re yanî yek ji wan dengê ê helbestî ê ku di nav meselen nifşê ev nifşê ku bi bi kurd ku bi erebî dinivîsîn yanî cihekî tê yî wilo bi bi derketina mesela vê pirtûka dawiyê rû niha ev salek du sal wilo mirov dikare behsa dengek taybet cihekî taybet yanî bike di wê re. Lê di vê navberê re ev pêşketinên teknolojî û derketin û bi taybetî jî medya civakî û Facebook û wiha. Bandora vê, tesîra vê li ser mesela helbestê vê çi guhertin bi xwe re anîn? Ji bo te bû alîkar ji bo helbesta te bêtir belav bi yan jî bû asteng di pêşiya tinebûna demê de û wext û lez û bezkirina her tiştî? Bi nisbet ji te re vê yekê çi rol lîst? Xwedê her du rol lîstin. Ya xerab jî û baş jî. Ya xerab jî û ya baş jî. Çawa? Ji aliyekî de baş bû ku tiştekî dinivîsînê di wextek qut de digihê hezaran. Zû bela dibe û xelk ji ter dinivîsînê, nirîna xwe ji ter dişînin û ew dikin. Lê ji aliyekî de xerab bû ku tiştê te Ji te dibin û bi navekî dî bela dikin. Mînakên wiha dikare bêjî mîsal mînakên gopter çêbûbin. Xwedê bi min re gelek cara çêbû lê ya dawî berî berî dora du meha min bihîst hema li ber televîzyonê bi nûça navê Narîn li Kobaniyê gotin keçkek navê wê Narîn e ew şer dike. Ew mezina grûpekê ye, ew wê şerî digerînê li wê dê. Ew nav ket serê min û min xwest ez helbestek dirêj li ser wê narînê binivîsim. Wek nameyekê bû, wek mektûbekê bû, ne wilo? Belê, min xwend ew. Êca ez rûniştim û min destpêkê min dest pê kir got namiyek. Narîn namiyekê ji diya xwe rê dikê. Min ew namî nivîsand û. Min di pelê xwe de bela kir yê Facebook. Piştî deh deqa xeber 24 net heye mewqeek înternetî ye. Ew jî hevalên min in ji min re nivîsandin ku em ê di awa xwe de belav bikin. Xwe de belav bikin. Bela kirin û piştî wê bi sê roja saetê e-mailek ji min re dihat. Heval û yê ku hevalê min û xorta ka li vê pelî bi navekî dî dîtine, li wê pelî bi navekî dî dîtine. Yanî ew nameya te nîvisandibû, belav dibû lê bi navin din. Hineka navê xwe li bin dixist û dinîvisandin. Ne navê xwe li bin dixistin, dihêştin di pelê xwe de bes li binî dihêştin Narîn, keça te Narîn, El Muqatîle Narîn. Aha. Yanî bi navê Narîn belav dikirin. Bi navê Narîn belav kirin. Wiha fêm kiribûn ku ev nameyek rastî ye ji şervaneke Kurd ya jin bi navê Narîn ji Kobanê nivîsandî. Û nivîs bi xwe a te bû. Nivîs bi xwe a min bû. Lê navê te jê hat rakirin û wekî din name belav dikirin. Navê min jê hat rakirin û navê û di pelê wan de yê ku bixwîne wê bêje ya wî ye, wî nivîsandî. Bi Xwedê ez pişkê aciz bûm min li ser wê meseleyê nivîsand. Êca piştî wê bi du saeta gelek heval di di pelê wan de li ser wê namiyê nivîsandin. Kurd û ne Kurd heta Mihîddîn Lasqanî di pelê xwe de tewdîh kir nivîsand û ew namî ew kir. Gelek xorta yanî Taha El Hamid, Dostî û Mihemed Hemo ji Kurdistanê geleka muhawile kir ino li ku dê dîtin komentar ew li binê dinivîsandin ev ya nivîskarekî Kurd e Mihemed Zade ye. Lê mixabin dîsa gelek ew pelê înternetê neguhertin ew tişt. Xwestin wilo bimînê. Û ji min re nivîsandin, Qisûra me efû bike mamoste, em pê hesiyan ya te ye, lê em dibînin xweştir e ku ana wilo bimînê. Û wilo ma. Aliyê din jî ew lez û beza mesela ku nivîsek bi tiştek bi ti dineri di hundir çend saeta dadikevi jêr û diçi nivîsek din tê şûna wê. Yanî di wan her du saeta di yek mesela em bêjin li Facebookê nene riya wiha ew nivîs diçi. Ji ber wê ji ber wê heger bê belavkirin di derên din di heger rojname bin kovar bin ne çêtir e gelo ji belavkirina helbesta di Facebookê de. Ez bînim çêtir e a. Xwedê berê min gelek di dişandin lê ev bû salek piştî ku Facebook û ew ez nema çînim ez qet di pelê xwe yî Facebook de helbesta dinvîsînim lê ji min re email tên li Iraqê cerîdakê ew kirî em bi navê min wan ji xwe re birine. Gelek pelê înternetê wan ji pelê min î Facebookê kişandine û bela kirine. Lê tu bi xwe naşîni kovara û rojnama mecela? Na, ez bi xwe naşînim, na. Belê. Mihemed, yanî niha ji ber ku ji biçûkaniya xwe dijî, yanî hem tu ji malbatekê tê wilo kurdperwer û mijûlbûna bi mesela kurda wilo hem di jiyana te de hem gelekî pir bû û 100% tu rastî vê pirsê hatiyî yanî mesela Tu çima bi erebî dinivîsînî ne bi kurdî? Rast. Mesela dema ku yek vê pirsê ji te dike tu çi bersivê dide? Xwedê ji bi rastî ez bêjim ez pişkê li ber xwe dikevim. Ku çima ez çima ez ê nikaribim bi zimanê dayika xwe wan êşa bînim ser kaxeta. Çima û ev mesela çima dîrokek wê heye ne ne bi destê min bû. Di wextekê de ez bi zimanekî dî mezin bûm di Helebê de, bi zimanekî dî min xwend. Ez giham merhelakê ku ana ez min çend cara xwest bi kurmancî ez binivîsim. Lê min dît nizam belkî bawerî kêm bû li ba min. Tiştê ku min bi kurmancî nivîsand û min xwend bawerîk zêde li ba min çênebû ku ev tişt. Wek yê ku ez bi erebî dinivîsînim. Tu nikarîbû xwe razî bike ku ev ziman ew tiştê ku tu dixwazî bêjî di vî zimanî de heye. Wilo bû mesela. Min ev ev pirs timî di serê min de digerê yanî û wê rojek were ez dibêjim ku ez bigihim vê vê ew ê vê mereqê em bi efrînî dibêjin mereq mereqa min vê mereqê ji dilê xwe ew bikim yanî bi zimanê dayika xwe binivîsînim lê ez bawer im wê gelek wext bixwazê. Belê. Mehmet deqak du deqê me mane min dixwest ez pirsa mijûlbûna te ya niha çi li ber destê te yê ji xwe me behsa te got ev projeyê hanê tev got 4-5 pirtûk in jî wê dakevin yanî hêdî hêdî tên weşandin. Ji derveyî wê tu bi çi mijûl î van roja vê demê? Xwedê yek dî wê derkeve ana li ewê ye. Te şandî çapê ew jî yan? Ew min şandî ew berî şeş heft meha berî vê çûbû çapê. Ew jî min ji te re got tefasîl el melel. Yanî merov karibe ji hûrgiliyên aciziyê wilo merov wergerîne. A. Ew jî li ber çapeyê wê derkeve. Ew jî. Kîja weşanxaneyê li. Li Misirê Dar el Fikr. Dar el Fikr li Misirê. Û li gor planê gerek kengî derkeve? Xwedê gerek berî mehekê derketa. Û berî mehekê ji mir şandin ku ku wê bimîne meha yekê. Meha yekê 2015. 2015. Min got mişkile tune ye. Wekî dî ez ji xwe re tişta dinivîsînim, xwe mijûl dikim. Şanoka ji xwe re dinivîsînim. Tişta. Ji xwe min ew pirs kiriba yanî têkiliya te yê bi şanogerî yan jî bi nivîsa şanoyan hîn heye yan na? Heye, ez dinivîsînim lê ne wilo her roj. Yanî şanokek di nav destê min de yê çar pênc sal in. Ew jî li ser li ser rewşa me Kurda di 80 salî de ji Şêx Seîd de û heya ana her çar perçê Kurdistanê û yanî gelek ji min zehmet bû 80 salî di du saeta de bînim ser şanokê. Lê ez di wê de dixebitim. Belê. Bawer dikim salek du salî dî xelas bikim. Baş e, em bi hêvî ne di demek nêzîk de ew pirtûka te yê a li Misrê jî bigihê ber destê ji ber yên ku kêfa wan ji helbestê tertê ez bawer dikim gelek in û em bi hêvî ne pirtûka te yê bê jî yanî di dema xwe de derkev bigihê ber destê xwendevana. Wiha jî ev pirtûka niha ku derketî bi rastî helbest in têra xwe xweş in û ê ku bixwîne wê poşman nebe û ez bawer nakim piştî deh salê din jî tu li van helbesta poşman bibî. Baş e Mihemed gelek spas ji bo hatina te ya bernamê. Spas xweş. Û cara yekê ez bi hêvî min e cara dawî be. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.